Careke din dem baş, Wezîrê Derve yê Sûriyê Feysel Miqdad li New Yorkê di civîna giştî ya Neteweyên Yekbûyî de UN axaftinek pêşkêş kir. Feysel Miqdad di axaftina xwe de got, Her hebûneke biyanî, hêzên biyanî, welatekî biyanî li ser axa Sûrî binpêkirina yasayên navdewletî ye û divê hemû hêzên Amerîkî û welatên din ji Sûriyê derkevin. Her hebûneke biyanî li ser axa Sûriye ew binpêkirina yasa navdewletî ye. Divê ev hebûn bê merc bi dawî bibe. Herwiha şerê terorê jî bi hemû awayên xwe li Sûriyê divê bi hevahengî û alîkariya dewletê be. Li gel rêzgirtina serwerî û yekîtiya axa welat be. Herwiha şerê terorê çênabe bi rêya hevpeymaniyeke navdewletî nerewa bê kirin ku serweriya welat bin pê dike. Ev şerê ku bajêr û gundewaran wêran dike û sivîlan dikuje û derbeder dike. Herwiha samanên xwezayî yên Sûriyê tên dizîn ku bi piştevaniya mîlîşiyatên cudaxwaz dibe. Li New Yorkê, Amerîka, hûn dizanin civîna giştî ya Neteweyên Yekbûyî hebû. Şanda Sûriyê di civînên Neteweyên Yekbûyî de hewl dide, hewl da ku pêwendiyên xwe li gel welatên cîhanê baş bike. Çavên çavdêran jî bi taybetî li ser îhtîmala nêzikbûneke di navbera Enqerê û Şamê de ne. Doktor Ridwan Badînî, akademisyen û şîrovekarê siyasî ji bernameya Çavê Sêyem a Radyoya Rûdawê re got, Sûriyê û Tirkiyê her du jî neçar bûne ku guh bidin şîretên Mosko. Şemsedîn Hemo, Serokê Eniya Niştimanî ya Demokrat ji Rûdawê re eşkere kir ku ji sala 2011 ve yanî ji dema ku şerê navxweyî li Sûriyê dest pê kiriye, belgeyek ketiye destê wan, Tirkiye di wê belgeyê de yanî Tirkiye tenê dixwest li Sûriyê tiştek bi dest Kurdan nekeve. Raporteke me heye lê temaşe bikin. Di nav vê hola Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî de Şanda Sûriyê hewl dide ku deriyên nû li pêş pêwendiyên xwe li gel welatên cîhanê veke. Çavên çavdêran jî bi taybet li ser egera nêzîkbûneke Tirkî-Sûrî ne. Doktor Redwan Badînî, akademisyan û şîrovekarê siyasî, ji bernameya Çavê Sêyem a Radyoya Rûdawê re got, Şikesthênana siyaseta Sûriyê û Tirkiyê ew her du welat neçar kirine ku guh li şîreta Rûsyayê bigirin. Ew ne bi arazuwa xwe ne bi îrada xwe her du dewlet nêzîkî hevdu dibin. Her du jî anha bi pêy wek bêje van girîftê ku hene nav her du dewleta de û nebûna çareyên dîtir bêtir em bêjin li gor berjewendiyê wan man neçar wek bêje bi wan şîretê ku Rûs li wan kirin li wan dikin û kirin kêm zêde nêzîkayekê bikin. Şemsedîn Hemo, Serokê Desteya Cîbicîkar a Eniya Niştimanî ya Demokrat ji heman bernameya Radyoya Rûdawê re belgeyek eşkere kir ku bi gotina wî diyar dike ji destpêkê ve Tirkiye tenê dixwest ezmûna Herêma Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê dubare nebe. Min got 2011. Piştî destpêka şoreşa Sûrî bi di sê hêva kaxetik ket destê me bi nihênî hatibû li ser civatek navbera Emerîkiya û Rûsa di ser rewşa Sûrî û şoreşa Sûrî hatî girêdan bi amadebûna Tirkiye, Îran, Îsraîl. Her sê dewletê di Rojhilata Navî de ê ku xwedî hekarî û tesîr û nirx. Tirkiye tenê xwestekek xwe hebû ku yanî ji bo ku çareseriyek ji bo Sûriyê were kirin, xwesteka wan ku li bakurê Sûriyê tu rewş çênebin wek bakurê Iraq yanî Kurd tiştekî dest nexin. Di heftê û heftemîn xola civînên Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî de Feysel Miqdad Wezîrê Derve yê Sûriyeyê serokatiya şanda welatê xwe dike. Di heman demê de şandeke opozisyona Sûriyê li New Yorkê ye û hewl dide piştevaniya navdewletî ji bo helwesta xwe bi dest bixe.